Belê temaşevanên hêja her li ser li darxistina kongrê Encumena Parêzgeha Reqayê li bajarê Urfa yê Tirkiye ew jî ji bo hilbijartina heykeliyeke nû ji Encumena Reqayê re bê ku Kurd di wî kongrê de beşdar bin ji bo guftûgoyeke zêdetir li ser vê babetê niha Ehmed Ebûzer endamê Encumena Xwecehî ya ENKSê li Reqayê li gel min e. Her wiha mêvanê min Necmiddîn Keyat jî ew jî endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ew jî tevlî bultena me bûye. Bi xêr hatine, dema we baş be. Ez ê cem mêvanê xwe Ehmed Ebûzir dest pê bikim. Mamoste ji ber çi tevaya pêkhateyan li bajarê Reqayê hatin vexwendin ji bo lidarxistina Kongreyê Encumena Reqa li bajarê Orfayê Ji bilî pêkhate ji bilî ku ji xeyrî ku yan jî ji bilî ku Kurd di wî kongrî de beşdar bin. Sedem jê çi ye ku Kurd nehatin vexwendin ji aliyê Serokê Hikûmeta Sûriyê ya demkî Cewad Ebû Hetab. Sedem jê çi ye? Berî gişkî silav û rêz ji te û temaşevanê hêja re. Bêliyê va. Taxên Ereb, şurekayê me Ereb ji pêşiya ku hikûmeta muweqet çêbû û îtîlafê û encumana Kurdî di ortaxê îtîlafê ne ji pêşiya sewra Sûrî de û pêşiya hevketina îtîlafê de. Bi ortaxê me Ereb ji wê çaxê de tim halê îqsa û îltîfafê li me dikin, naxwazin Kurd temsîla xwe mezbût di her encumanê de ew di her warî de bibînin. Çend encuman çêbûn tim Ev uslûba me re îstîmal kirin. Encûmanê vê taliyê jî ê ku îro kongreyê xwe bi dar ket jî ti xeber nedane me. Me ji ortan bihîst ku eno tevdîrê çêkirina encûmanekî bi rê dikeve ye. Me gotinê xwe li wanî kirin, wana gotinê me bihîstin riya çi berî berî heftakî hatin cem me, got me va yekî kurd kirî nav encûman. Ji bo kê rexê bi dar keve, wê jî ka qebûl bikin vî şexsiyê Kurd ji ber weba mumesil bê. Ê me got ku her kesek di hindir encumana rexê de hazir bibe ne mumesil bê ji ber encumana Kurdî Sûriyê de ew me Kurdan mesil nake. Baş e mamoste hûn ku nûneratiya bajarê Reqa û Girê Spî ya ENKSê we Baş mamoste we daxuyaniyek sebaretî vê yekê we belav kir ji ber ku hûn ne beşdar in di kongirê Encumena Parêzgeha Reqa li li welatê Tirkiyê ku hat lidarxistin. Yanî hûn çi dixwazin bigihînin di riya vê daxuyaniya xwe re? Armanca we ji vê daxuyaniyê çi ye? Hûn çi dixwazin bigihînin raya giştî? Armanca me ji vê daxuyaniyê eno va va encumana temsîl nake, mukewinatê di hindir muhafeza Reqê de heyî temsîl nake. Kewn û cîhet pir cîhat hene, Teyar el Muwatana, Teyar el Wetenî, Encumana Niştimanî Kurd pir şerayê hene. Vî kongirî temsîl nakin. Va kongira ji 60 şexsî hîro dawa wan û kongir bû kê 60 şexsî 10 kesan derxînin û reîsê encûmanê derxînin li wek wek ew dixwazin wek ew meqasê wan çêkirî kê li wî qiyasî derxînin. Ê me jî cem me de ne meqbûl e va kongira mesil nake mukewinatê mihafeza Reqê û xaseten mukewinê hanî tewrî Mezin mukewinê dudî mukewinê kurd e ew mukewina jî temsîl nake. Yanî ji cîhat me. Baş e mamoste Ehmed ez xwazim tu li gel min bimîne ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Necmiddîn Keyad ew jî endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ez xwazim nerîna wî jî sebaretî vê babetê bizanibim. Mamoste Necmiddîn dema te baş be ev vexwendina Serokê Hikûmeta Sûriyê ya Demkî Cewad Ebûlhetab Dema ku Kurdan ji heykeliya nû yê Encûmena Parêzgeha Reqayê dûr dike, me bejê çî çi dixwaze bigihîne? Silav û rêz ji bo te û ji bo karmendê ark û temaşevanên arkê. Ez dibêm mesela Sûriya ne tenê di halê Reqa de nakokî çêbî, di pêşeroja rojên pêşî di şoreşa Sûrî de Ew hêzên ser erdê yanî hiştin gelê Sûrî, xelkê Sûrî çi li Reqayê çi li bajarê dîn zanî di ortê wan de nakokî bîtir roj bi roj çêbin li ser sedem ino em wek Sûrî ew Kurd ne li hev in. A yekemîn. Mîjîn erebî ew kesên şofînî di hundir hêzên erebî de çi ew seqafeteke nîzam di xîlalî dehsala de çandiye di nêv mêjî ereba de ev mêjiya qebûl nake û dema ku wek nax wexta weka pirsê kurdî ku tê ziman pirsa kurdî yanî nêrî bîtir mêjî wan qebûl nake û pirsa kurdî, çareserkirina pirsa kurdî ji ber vê yekê ev mêjiyê ereba roj bi roj xuya dibe û naxwazin wek xelkê kurd gelek gelê li ser miletê xwe ew ew biborîn li ser erdê xwe, li ser axa xwe naxwazin bikin wek wek xwedîpar ew wek bikin ortax di hundir Sûrî de bi taybetî Li Reqayê, li Reqayê wek yanî xelkên Ereb hene, a didiya xelkê Kurd hene, gelek xelk hene lê bi taybetî rojên pêşê de wek Reqayê xocehê Reqê wexta hat çêkirin ji aliyê hikûmet demkî de berî çend sala tê de hebûn, Kurd tê de hebûn, tê de beşdar bûn, tê de dengê xwe hebûn û wek wek bira Lê piştî ev çend salê em derketî çi miletê Kobanê, miletê Reqayê, Girê Spî piştî peneberiya ku bi serî me de hatî ji alî êrîşa DAIŞ'ê de em derketin bajarê derve û bi taybetî li Tirkiya. Lê li Tirkiya ew mêjiya xwe li pêş nexist, nikanbû xwe ji wî seqafeta nîzamek û çandî ew rejîmê şandî bi deha sala ew hêzên dînê erebî çandî bi deha sala çi hêjin tundre çi hêjin hêzin selefî dînî xwestin daîmen dixwazin kurda dûr xin di warî di guftûgovê de di warî dayîstan de. A dudiya a. Mamoste Necmedîn, vexwendinên bi vî rengî Yên ku em dikarin nav lê lê bikin vexwendinên nejadperestî yan jî unsurî. Li gorî nerîna te wê çi derencaman li pey xwe bîne? Xwişka delal ez dibêm yanî ez ê pirsa te bersiva te bidim lê ez ê temam kim axekê a didiya ez dibêm wek em kurd yanî xoceyha Encûman Niştîmaniya Kurdî çi li Reqayê, li Turba Spî ew efwen Girê Spî, li Kobanî, li vê derê ew jî wek karê xwe bi rengî dixwazin pêk nayne, xizmet nake, ne li hev dine carne, ew nakokê dine me de, di hundir encûmanê de, serkirdeyetê encûmanê de. Ev ev jî sedemek e ji bo îskencî dine me de çêbin, zaîd a dudiya a sûsiya Yanî kesên me di hundir opozisyonê de, di hundir îtîlafê de ew kutla kurdî em lêv lê dikin, çend kes tê dane zanîn di seroketiya îtîlafê de ne, ji wan tê xwestin ew jî vê pirsê ji wan bikin az çara yanî piştî hikûmeta demkî çêkirî yek ji wezîra dan kurda ez ê pirsim belkî wezareta malî bê Heta niha belkî me encûmanê nikanbû li hev di bikira, me nikanbû endamekî xwe li hundir di hikûma demkî de me bîna cî ji ber vê yekê we ereb taybetî we ereb me tehmîş bikin, me dûr xin ji guftûgovê, ji dayînûstandinê. A a pir bersiva pirsa tê dûdiya. Yanî ev nerîna ereba ji ber heta ku em kurd ne li ser hev in, ew lêkin divê ereb xweşik zanibin kurd wek mukewwenekî, xelkekî dudiyane hundir Sûrî de, wek miletekî di di parem 20% Sûriya temsîl dike hundir Reqayê de, yanî xelkekî a dudiyane, mukewwenê dudiyane 15% 20 temsîl dike. Divê ereb ew bixwazin ji ji Encûman Niştîmaniya Kurdî seroketiya Hikûmeta demkî Ebû Hetab dibêj wî tê xwestin û pirs wî bê kirin çima kurd kurda dûr dixin ji ber ev ev tiştê wan yê bi rengî danûstandinê guftûgovê û dûrketina kurda di civatek îro di Orfa de çêbî ez Orfa deng dikim bi we re dûrketina kurda ev nakokiya bîtir çêdikê li ser erdê nê me da zanî danûstandinê bîtir çêdikê ez dibêm ev girêdaye Ev girêdayê ku ev êrîşê ku niha çêdibin li rojhilatî Ferê tê gotin û hazirbûna. Çekdarên Ereba çi ji Girê Spî çi Reqayê hezirbûna xwe dikine li vêrî bajarê Orfa, bajarê parçê Orfa ji bo êrîşî Girê Spî Girê Spî bikin, taybetî heta Reqê û rê riya Rotko herin û ji alî xerbî de Ereb xwe hezir dikine ji bajarê Cerebûsê ji bo êrîşî di du haliya de Bikin Şêxlara û ser çemê Ferîd, Zor Mixarê û hetanî Şêxlara Şiyûx Tehtanî Erebî jê re dibêjin, taybetî heta Sirînê, piştî wê heta Îsê ev astengiyek mezin çêdike nima kir. Ji ber no hazirbûna me gelekî giring e ku em civatek wanî hazir bin ji bo çêkirina xûceya Reqa, em dengê xwe bigihînin Ereba, em no miletek birayê hev din e, dibê em li hev gudarî kin, em ne dijmin in, tiştê kiryarê li ser erdê çêdibin, ne em tev Kurd tev da berpirsiyar in. Û ne tiştê ku DAIŞ dike zanî em Ereb tev de berpirsiyar in ji ber vê tiştê li ser erdê dibê. Dibê em li hev di bikin, dibê em li hev gudarî kin, guftûgovê çêkin ji bo çareskirina pirsa Kurdî Sûrî taybetî li ser mistewayê Sûrî û çareskirina pirsa Kurdî û hemû mukewinatê Sûrî di hundir Sûrî de. Baş e mamoste, sebaretî pirsa min vexwendinên bi vî rengî ku em dikarin nav lê bikin vexwendinên unsurî, nejadperestî wê çi derencaman li pey xwe bîne li gorî nerîna te? Gelek encama we li pey xwe bîne xwişka delal ez dibêm yanî di rojê were da zanî tu cara û dema ku kurd di di Her guftûgovek çêbê li ser min çareskirina pirsa Sûrî, çareskirina pirsa Kurdî ew çêkirina xûcehe çi reqê û çi li bajar ne dîn, dema ku Kurd tê tune bin, Kurd ne beşdar bin, Kurd ne li Kurda agahî nekin zanî ez bêm we yanî ev ev bibê Nakokiyek mezin nêv gelê Ereb û gelê Kurd de di hundir Reqê de, di hundir bajarê dîn de ev taybetî wa Sûriya Ber ve halek xerabtir bibe herê û ez bêm yanî ku min berê jî gotî ez ê dubare bikim carne gelek ser agihayê min gotî ino Ereb wexta Kurda qebûl nekin û mesela Sûriyê Kurdê Sûrî wek parçak ji Kurdistanê girêdayî bi Sûrî de bi Sûrî de Ereb qebûl nekin guftugovê pê re çê nekin û wek bi xwe re nekin şerîk di di hemû karên ku li ser erdê dibin zanî ji bo çareskirina pirsa Sûrî û li çi raqe û li çi li devere dîn zanî ez dibêm wa ev ev gelekî tiştine xerab in wa di Sûrî berve halek parçebûnê here Sûrî berve halek xerabî here Ereb min gotiye ku Ereb me qebûl nekin wa Sûrî parçe be lê Ereb qebûl bikin zanî Kurda wek birakî xwe zanî di hundir Sûriyê de fe em em ê kanibin çareseriyekê bi tu dewletê herêmî re bi dewletê hêzên navdewletî de wek Rûsya Amerîka em ê kanibin çareseriyekê krîza Sûriya bibîne ji bo ev krîza dawiya xwe bê miletê me nema edî kanê tehmûl dike li derva peneberî, birçîbûnê û tiştê ku ser mamoste Necmedîn ez dixwazim tu li gel min bimînî careke din ez ê vegerim cem mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed eger Kurd beşdariyê nekin di heykela nû ya Encûmena Parêzgeha Reqayê li gorî nerîna te wê encûmen wê karibe karê xwe bi rêkûpêkî bi rê ve bibe ya na? Mamoste Ehmed? Mamoste Ehmed eger tu dengê min dibihîzî pirsa min ew e eger Kurd beşdariyê nekin di heykelê nû ya Encûmena Parêzgeha Reqayê wê encûmen karibe bi rêk û pêkî karê xwe bi rê ve bibe ya na li gorî nerîna te? Û encûmanê ku çêbûn heyanî niha karê xwe bi rê ve nebirin. Heya niha karê xwe bi rêva nikabû temamî bibirine. Çira tim kêmayî tê de hebû, tim wanî îqsa tê de hebû, yanî hecme şeklekî demokratî nate mariskirin di hindir encûmanan de. Û a encûmana jî wê wanî bimîne heykel bes hema karê xwe nikane temamî bibê serî û ne li ser erde jî. Ku li ser erd ye, yanî me digot belkî kanibe umûrê xwe bijîn. Ne li ser erd e, dîsa me ortax bi xwe re qebûl nakin, tim me îqsa dikin. Bi eqlî hane îqsaî ji wan re bê medrese tê ji kevn de, ji eyamê Be'es de, nîzamul Be'es de û heya niha û ez yanî wa Biraderê me Ereb û ortaxê me Ereb ez wana yanî şîretvan dikim ez bê ji va eslûbê xwe îsayî bira bikevin weten wetenê me giştiyan e em giştî xwedan vî erdî ne em dixwazin tevayî karekî bikin vî welatî ava bikin bese hêrina hicret ji me re bese hêrina birşibûn li deran ji me re em di deran yanî pir penaber bûne û pir êşiyane û em dixwazin vegerin welatê xwe welatê xwe çê bikin tev bi ortayake baş. Bi şeraketeke demokratî bê îqsa ew tim me dibînin ku dixwazin naxwazin pirsa me li ser erdê were gotin yanî şeraketa me qebûl nake heya vê demê. Û em jî bi wan re dibêjin ku va eqliyetiya tim kê îstîmrar bibe bi wan re wê bimîne emeliya Sûrî a ku kê Sûrî pê jê bê wê tim kêmayî tên bê û tim nakokî hebin û tim xîlafat wê orta me de hebin. Em jî dixwazin xwe zû ji vî warî derxînin belkî welatê xwe çê bikin, miletê xwe vegirine ser axa welat ku pêşerojê de em kanibin welatê xwe şên bikin. Baş e mamoste, pirsa min ew e em dikarin bêjin nebeşdariya Kurdan di kongirê parêzgeha an jî encûmena parêzgeha Reqa li Orfa şer'iyetê nade kongir? Em dikarin vê yekê bêjin? Şer'iyetê nade şer'iyetê nade kongir çira lenno mukewinekî Esasî ji mukewinatê Sûrî ne hazir e, ba ê Kurd. Xeyr mukewinatê din Ereb tê de ne hazir in. Em mukewinê hanî, mukewinê didiyan ba'dî Ereban em tê de ne hazir in. Û mukewinatê Ereban jî vir tê de ne hazir in, ne beşdar in. Yanî neqdê xwe li ser vî kongirî hene. Va kongira yanî wanî tehsîl hasil çê kirine kê, kê deh, panzdeh şexsê xwe derxist, nav lêkin ino me kongir çê kirî. Û nikarin li ser erdê jî tiştekî bikin. Kewno pê hikûma demkî pê karê xwe dimeşînê karê xwe îdarî dimeşînê. Ku niha grûpek çekdar ji xelkê Reqayê her wiha Girê Spî têne amadekirin, têne pirçekkirin, têne perwerdekirin ta ku ew jî beşdariyê di êrîşên leşkerî yên Tirkî li ser deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê de bikin. Xwendina te ji vê yekê re çi ye? Xwendina min ji vê yekê re ez bêjim ku va êrîşê leşkerî ku li ser erdê Kurdan bibe kê Kurd peneber bibin û em ji berê derê xwe Ereb dixwazin yanî va êrîşa ne ne li salihê kesî ye ne li salihê wan e û ne li salihê birê biraderê me Ereb e û ne li salihê biraderê me Kur e. Di êrîşê eskerî de jî hûn zanin welat xerabe dibin, paymal dibin, milet penaber dibe, dirivê ji erdê xwe derdikeve. Yanî ew çend miletê mê vegeriyane li bin wana em û PYD em ne li hev ne li ser hevdin e û ne li hevdin e û ne bi hevdin re mutefik in wele li ser rêyekê heya niha li ser rastbûna wê erdê. Û ê min qenaeta min de çi leşkerê hane ku seneh rakirin niha li ser erdê Sûriyê milet ji berê wan perember bûye. Ti rehetî ji miletê xwe re çê nekirine, ti istiqrar çê nekirine, ti silm û eman çê nekirine. Vana giştî leşkerê hane muweqet in, xelk pê ecindatê xwe dimeşînê ji mearibê xwe yê siyasî re. Ê me di qenaetê me de ku em giştî em kurd û ereb li hevdir bikin, li hevdir re çareseriyekê çê bikin çêtirî ji êrîşê eskerî herine ser welatê me. Çi li welatê me bê, çi li Kobanî bê, çi li Tirba Spî bê, çi li Reqayê bê, çi li Qamîşlo bê, çi li Çi li Helebê bê, çi li Rîfê Helebê bê, yanî êrîşê eskerî tim welatan xerabe dikin. Em vegerine helekî siyasî, nakokiyê xwe bi hevdu re tev hevdu re hel bikin, em welatê xwe ji va êrîşê eskerî derxînin. Em ez got irhab e, irhaba DAIŞ êrina nema hindik ma. Lazim e vegerin helekî siyasî çê bibe ku welat vegere aramiyê û silametiyê ku em êrina biqedin ji êrîşê eskerî û ji kuştinê û ji penaberbûnê. Baş e mamoste Ehmed, yanî li gorî nerîna te avakirina grûpek çekdar ji xelkên Reqa û Girê Spî ku bi piştevaniya Tirkiyê têne perwerdekirin, têne pirçekirin, têne amadekirin ta ku ew jî beşdariyê di operasyona leşkerî de bikin, wê çi metirsiya wê hebe li deverê? Metirsî jê çi ye? Pirsa xwe dubare bike, pirsa xwe dubare bike min hinek nîviyê pirsa te nebîst. Belê ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Avakirina grûpek çekdar bi vî rengî ji xelkên bajarê Reqa û Girê Spî ta ku beşdariyê di operasyona leşkerî ya Tirkî de bikin ta ku ta ku êrîşî deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê bikin. Li gorî nerîna te wê çi metirsiyê dirûst bike? Metirsiya vê grûpê çi ye? Metirsiya vê grûpê em ditirsin nefsê sînarê Efrînê bibe. Yanî Efrîn elesas aram bibiya ji bin îhtîlalê YPKê va çekdarê grûpê ku çûn ji YPKê hîn xerabtir kirin. Yanî ti ti aramî li wir çê nekirin. Miletê wir penaber bû. Niha mûsimê wan têne dizîne, zeytûnê wan xerabe bûn, darên wan hildikişine. Yanî em naxwazin va grûpana jî nefsî wê menhejiyê Ku kê heger ku kê herine em naxwazin bi vê menhejiyê herine ser Kobanî û Girê Spî. Yanî va eskerê ku çî bûyî li ser erdê va eskerana êrîşê xwe heme jî ne. Yanî ti selametî û arametî çê nakin. A wana bes herin yanî. Grûpek şêx xwe rakirin, yekî yekî din kete şûnê û her du jî teamulê xwe ji hev din ne. Belê, gelek spas ji bo mêvanê me Ehmed Ebûzir, endamê Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê li Reqayê. Tu li gel me bû zor spas ji bo axaftinên te. Belê, temaşevanên hêja ez ê vegerim cem mêvanê xwe Necmiddîn Keyad. Mamoste, ez dixwazim nerîna te jî sebaretî vê pirsê bizanibim. Mamoste Ehmed dibêje metirsî Ji avakirina grûpek çekdar bi vî rengî ji xelkên Koban bibûre ji xelkên Girê Spî û Reqayê ku wê sînaryoya Efrînê wê dubare bibe li deverên kurdî yên di çi li herêma Kobanê bi yan jî Cizîrê be. Bersiva te. Spas. Ev metirsiya me ye za di rojên pêşerojê de û wek te anî ziman min di gotina xwe de jî bi nivîsandina xwe de ino çi grûpên çekdar ez wek dibîsim li vê derê Tirkiya Riha hazirbûna wan ji bo êrîşî di alî Girê Spî de û di alî Cerebûsê de bi taybetî dema ku Kurd tê tune bin Kurd tê tune bin di van grûpa de ew Kurd wek xwe beşdar nebin û guftugovek di mabînê Kurda û Ereba de çê nebê lê mixabin ew grûpê çekdar xwe hazir dikin ji bo derbasbûnê ne tenê ji bo yanî ji bo projeyên xwe taybetî wa yanî bo xwe Baş Ser erdê tiştê ku dibê min li xelkê Efrînê gelekî gelekî e. Elo elo. Belê, kerem bik. Elo. Belê, dengê te digihêje me, kerem bik mamoste. Xelk xelkê Efrînê berî ku êrîşa Tirkiyê li Efrînê çêbê me tiştê xwe anî ziman di agehiya de no metirsî heye lê ji PYD tê xwestin zanî vegerê li projeyê xwe vegerê, li xwe vegerê, siyaseta xwe vegerê, ew tiştê ku li ser erdê kiryarê dimeşînê bi dijî Encûmena Niştîmaniya Kurdî, dijîn hêzên Kurdî dîn, kesên serbixwe dixwaze Kurda bajarên Kurda boş bike. Carek dîn ev senaryoyê Efrînê li wal Kobanê, Kobanê berê hatê êşandine, berê hatê peneberkirine, hatê rûxandine. Careke dîn Kobanî û Girê Spî bi taybetî Kobanî, metirsiya mezin Kobanî ye. Ji ber Ereb carne em danî û standinê wan re dikin, hinek wan li vêr em dibînin, ji me re dibêjin we Kurda li Reqê wanî kirî, we li Dêrezorê wanî kirî. Îzen ew ê li ser me tiştê ku kiryarên PYD'ê dike li ser erdê, li ser hemû Kurda dik tomenbar dikin. Lê mixabin em dibên em rexna PYD'ê dikin, PYD tomenbar dikin. Dewleta Tirkiye dibê Tirkiye qebûl nekê Wek tiştê li Efrînê çêbû, li hundir Kobanê û li Girê Spî di êrîşê dawê de ku Tirkiye xwe amade dike di va rojê dawê de û wek di agahe de dibêje Serokkomarê Tirkiye gelek berpirsiyarên Tirkiye û Rojhilatê Furat em ê têkevine û bi Baş e taybetî mamoste tu wexta dibêje di dema dema dem niha de pêwîst e PYD li xwe vegere, li siyaseta xwe vegere, helwêsta xwe biguhere, her wiha ENKSê ji aliyê xwe ve jî ew jî lêvegerekê bike. Gelek şirovekarên siyasî dibêjin di dema niha de tevî ev rewşa ku niha deverên kurdî li Kurdistana Sûriyê tê re derbas dibe û tevî gefên Tirkiyeyê yên berdewam berdewam ku wê êrîşî deverên kurdî li Kurdistana Sûriyê bike, her wiha wekû niha te ameje kir te ku Grûpek çekdar li Kurdistana Sûriyê tê avakirin ta ku ew jî beşdariyê di vê operasyona leşkerî ya Tirkî de bikin. Gelek şirovekar dibêjin dem derbas bûye ku lêvegerek yan jî lihevkirinek kurdî-kurdî çêbibe di navbera ENKS'ê û PYD'ê de. Ji ber ku dem di vê demê de nema pêwîst e yekrêziya navmala kurdî dirûst bibe. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Rastî ino dem derbas bûye ji yekrêziya navmala kurdî ya hîn pêwîst e ku lihevkirinek kurdî kurdî dirûst bibe di vê dema hestiyar de. Bi rast e di dem ser re derbas bûye û gelek caran me gotî dem ser re derbas bûye lê careke dîn em ê bibêjin wek tiştê ku tê xwestin ji PYD'ê Ino tîkelê xwe bi hêzên pkk re qut kê, bi serkirdeyetî pkk partiya pkk re qut kê, bi taybetî ew kesê vê dawî ku Amerîka kirin qaîma wek ji xwest. Pere pere da ew kirine zanî erd kirine ji bo girtina wan sê kesa ez ew kesê hane ku bîtir biryar dest wan dane ji ber PYD biryarê xwe ji Qendîlê derdikevê ê li dû wan derdikevê ji ber vê yekê em dên PYD dibê li xwe vegerê kesê ji hindir xwedî xwedî proje xwedî welat xwedî erd Xwedî keramet nû Kurd li li Efrînê çi bi serî wan dihatin, carek dîn ji ber PYD'ê em tomebar dikin tiştê bi serî Efrînê hatî, yanî ji ber Tirkiye derbas bê, ne bi tenê xwe derbas bê, Tirkiye dema derbas dibe taybetî muwafiqa dewletê hêzên navdewletî Rûsya û Amerîka distînê, vay Amerîka tesrîhat çend roja berê dan nû Ino Bakurî riya rot ku îşê me jê tune û ji mafê Tirkiye ne mafê xwe biparêzê, sînorê xwe biparêzê. Demê em vê agahî dibîstîn carek dîn PYD ew li ser kiryarê xwe berê dimeşînê. Doh pêr Ebdirehman Apo piştî salekî û çar meha berdan, teslîme nîzam kiribûn çel rojî li cem rejîma Esed mabû li Helebê zanî û piştî wê te dî konê ku ku milet diçû ew ew merheba lê dikir zanî. Agahî pêr dikirin janî şewitandin. Ev kiryarên PD careke dîn em dên PD dibê li xwe vegerê kesên li ser erdê xwedî kesê ku ku dilê xwe bi welatê xwe şewitê ne bi kiryarê PD kiyarê PD û projeyê PD min berê jî gotî tu cara encûman û PD em li hevdir nakin Hewlêr yek Hewlêr du du Dihok Dihok sisê yanî PD li pêknanî ser erdê ez wek endamekî di di Desteya Bilind li Kobanê min pênc şeş meha PD re danûstandin kir piştî ku îstîlam û teslîm mabînê rejîmê û PD çêbû li ser erdê Kobanê di pêşiyê de ez hazir bûm tê de yanî danûstandin me kir tiştek li cem PD ji ber per peryarê beryarê PYD ne ji cem pê ji kesê hindur Sûrî ne ji xelkî mey Sûrî ne ji Kurdê mê parça Kur girêdayê bi Sûrî de Ji ber ji kesê hane dervey Sûrî ne, em nizanin kî ne, navê wan çi ne, kurê kê ne, ji kur hatine, li kê derê perwerder bûne zanî. Wek dibê ez heval filan im, ez ji Qendîlê hatime, ji Tirkiya me, ji Îranê me, ji Kursana Rojhilat im, ji Kursana Bakur im, ji Kursana Başûr im zanî. Lê em nas nakim. Taybetî ez wek Ez serkirdayetî PYD'ê li hundirê her hemû kesî nas dikim, ji Şawis Hesen û Salih Mislim ji wan tê xwestin li xwe vegerin zanî. Dema li xwe venegerin, taybetî wa Kobanê û Şerqî Ferat tevayî jî û divê min gotê wa hetanî sînorê başûrê Kursana Iraqê we herê. Li xwe ve negerin, careke dîn wed halê me we xerab bê, miletê me di peneberî kevê, birçîbûnê kevê, bi astengê kevê, dorpêç bê dorpêçkirine Belê, ji alî nameya te gihişt Mamoste Necmiddîn. Zor spas ji bo axaftin û Spas. şiroveyên te. Mamoste Necmiddîn Keyad endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ti li gel me bû, ti îro mêvanê me bû. Zor spas ji bo axaftinên te.